Vêre, Tekya û Mizgefta Şêx Nûredînê Birîfkanî ya li parêzgeha Duhokê. Piştî encamdana rêwresmên olî yên girêdayî cejnê, xelkê deverê û mêvanan gerdinên xwe bi hev aza dikin û bi hev re têşta spêdê dixwin. Wekî rojeka evro ke em kom kirine serek ke em birîfkî an xêrî birîfkîya û me mêvanê teyn Şêx Nûrî Camêrî mêvandariya diketin ji gunda û ji xêrî Mizîriya û ji doskiya vedikêşîtin. Rojeka geleka xweş e bo me. Nehnî cejn bîte du cejn bo me. Ke ez dibêjim nehnî xweşiya wê ez dê mirovê xwe hemiçka bînim, gundî xwe hemiçka bînim di vê rojê de û dê cejna wî jî pîroz ke. Hal û hala hewalê xwe dizanîn û ev e jî her cejn çêkirî ev şole. Ev şole ya kevn e. Ev mirova li Ozalê xiribin. Ev gundê Dorrexa jî yê di menteqê xir têne vêrê. Ê ku tu dibînin eyda xwe dikin, nivêja xwe tînin û wek dî jî ev heker êkî meselen tiştek pêdiviyek hebît, daxwazek hebît, arîşeyek hebît li vêrê dibîte cihê îslahê û cihê çareserkirina wan wan muşkîla. Hingî dibînin cenabê hewa xelkê hatiye vêrê ne xelkê gundî bi tenê ye. Eva xelkê gundê Dorrexa ne, xelkê meselen yê li Mîsil hatîn, yê li Zaxo hatîn, yê li paytextê Duhok bi xwe hatî. Berhevkirin û xwarina têşta cejnê li vê tekyayê mêjûyeka kevnar heye. 400 salan beriya niha li vê re xwarinên coracor dihên berhevkirin û hêşta ev dabûnerîtê kevnar li vê tekyayê berdewam e û Şênkeftiyên Terîqeta Qadirî dibêjin, dest li vê dabûnerîtê bernade. Me du eydê hene tayînî, eyda Remezanê, Eydulfitr û eyda Qurbanê. Her du eyda xelkê gundî têne dawetkirin. Yê akincî li gundî û ji derveyî gundî meselan ji derve Duhok û her cihekî ku lê bin têne gundê xwe tevan gundê wa ye Birîfka ye têne tekiya Birîfkan û nivêja eydê dikin. Piştîngê meselan wê xwe dane xurba eydê paşê eydayê ku du pîroz dikin çine destê ku du hemî û piştîngê xwarinek em xwarinekê dirust dikin. Tekiya Birîfkan û taybetî Şêx Nûrî û. Her ji destpêka danana binyatê vê gundê di vê tekyayê de salane di her du cejnan de xelkê gundê Birîfka pêk ve kom dibin û Têşta cejnê bi hev re dixwin. Merwan Yehya Şarpirêz, Gundê Birîfka Şêxa.